Niha birêz Nûrşan, bi taybet jî em bêjin hêzên cîhanî, maestroyên şer, civaka navdewletî li ku dera van êrîşan, li ku dera vê tevgerê radiwestê? Yanî divê ku bi rastî jî niha rol û misyonekê çawa ji alî vê civakê ve tê leyîstin? Yanî belkî ew qas ne rast e ku mirov bêje civaka navnetewî ji ber ku civaka navnetewî gelan temsîl dike. Gel bi giştî yanî nêrîna gelan li beramberî tevgera azadiyê, li beramberî berxwedaniya Kurdan li hember vê şerî cuda ye. Gel destek dikin, heval û dostên gelê Kurd pir zêde bûne. Belê. Wê demê hêzên cîhanî mirov dikare bêje li ku derê radiweste. Yanî ev hêzên navnetewî, hêzên navdewletî yên ku hegemonya cîhanê temsîl dikin, yên ku sîstema kapîtalîst, sîstema rasmaliyetê bi rê ve dibin û dixwazin Rojhilata Navîn li gorî berjewendiyên xwe yên rojavayî û kapîtalîst xêz bikin. Yanî yanî divê her tim Rojhilata Navîn li gorî berjewendiyên wan were xêzkirin. Her wisa ye di dîrokê de jî wisa bûye û mesela gelek peymanên navdewletî yên ku li ser axa Mezopotamya û Kurdistanê hatine çêkirin hene yê ku sînor hatine avakirin û welatên Ereban bûne 22 welat û yanî bi giştî Wê demê Kurd em bêjin Kurd dijbertiyekê çawa aniha ji hêzên cîhanî re dikine. We jî behsê kir ku divê ku tevahî em bêjin herêm li gor berjewendiyên wan bê xêzkirin. Wê demê îro çima desteka van êrîşan didin ango çima em bêjin rê didin ku êrîşekî wiha pêk were? Esas Kurd çawa ye? Kurd ne dijberê kesî ne. Kurd dixwazin pêşengtiya sîstemekî nû ya cîhanê bikin. Dixwazin yanî di riya aştiyê de, di riya hêzekî demokrasiyê li beramberî sîstema kapîtalîst ava bikin û hêzekî berxwedêr çêbikin. Yanî ev e di teorî û paraznameyên Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo de tê gotin. Yanî bi giştî sîstemekî wisa tê çêkirin ku kapîtalîzmê dinya xwariye. Her şer e, her pevçûn e. Rojhilata Navîn di qirêjiya şer û feqîrtî û nezantiyê de hatiye hiştin û her hêzên hegemon jî serweriya xwe li ser cîhanê giştî çêkiriye. Ev tê wateya ku şerek û aniha tê kirine şerê em bêjin modernîteya demokratîk li beramberî eynen wisa ye yanî tê yanî tê naskirin êdî hatiye yanî ev kesên ku gelên cîhanê jî vê qebûl dikin şerê modernetiya demokratîk li beramberî şerê modernetiya kapîtalîst e zaten. Me got dostên Kurdan zor çêbûne yanî vê meselen di berxwedaniya ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê de û berî wê jî ew şoreşa ku yanî berdewam e her li Bakur, her li Başûr, her li li hemû cihên ku tevgera azadiyê hêzekî demokrasiyê ava Yani wê demê ev nerîna ku em bêjin dostên Kurdan tenê çiyane êdî mirov dikare bêje şikiyaye. Ew çûye êdî nemaye ji ber ku Dostên Kurdan her zaten çiya û Kurd yek in, mirov dikare vê jî bêje. Bes dostên Kurdan hatine çêkirin. Gelên cîhanê gelek gel bi temamî yanî bûne hevalên Kurdan û vê konsepte ku hêza demokrasiyê were yanî pêşengê hêza demokrasiyê were avakirin vê qebûl dikin. Niha hêzên navdewletî wek yanî pirsa ku we kiriye hêzên navdewletî Çima tê xuyakirin ku li beramberî vê ye? Ji ber ku di Rojhilata Navîn de yanî firokeyek jî bifirê gerek bi bi glopa kesk ya hêzên navnetewî bê yanî. Her şer tê avakirin, her hêza demokrasiyê temsîl dike ya ku Kurdan diparêzê her tim di tengaviyê de were hiştin. Yanî ji xwe ev şerê ku vê dawiyê tê kirine bi taybet wiha tê şîrovekirine ku em bêjin bi lampeya kesk a Biden tê şîrovekirin. Yanî wek şexsê Biden çiqas rast e yanî ev jî şîroveyek e. Lê belê mesela di daxuyaniya Amerîka de hat xuyakirin. Di daxuyaniya Amerîka de berî mesela mînak em bêjin di hundir vî şerî de bûyerek çêbû. Di vê bûyerê de gerek lêpirsîn were çêkirin. Yanî ew ê Tevgera Azadiyê bi giştî yê vî şerî dimeşînê yanî yê gerîla daxuyanî da got em dixwazin lêpirsîn were çêkirin. Belê ji xwe vê bûyerê jî em ê werin ser. Belê ev lêpirsîn nehat çêkirin ji aliyê mesela Neteweyên Yekbûyî ji aliyê Konseya Ewlekariyê ji aliyê Amerîka bi xwe de. Taybet jî derbarê bikaranîna çekên kêmawê. Tabî bêyî ku lêpirsîn were çêkirin, bêyî ku komîteyek were lêpirsînê ava bike daxuyanî hat dayîn. Daxuyanî jî li dijî gerîla hat dayîn. Ê tê xuyakirin ku ev hatiye pîlankirin yanî di hundir qadên parastina medya de pîlanek hatiye çêkirin û hemû jî bi hev re di tensîqekê de ne ku Di aliyê siyasî de tengavarê çêkirin, çêkirin di aliyê ragihandinê de gelek şerê taybet were kirin û di aliyê şer de jî teknîkekî pir giran were çêkirin.